we bi xêr be temaşevan hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Bernameya me îro di vê germa havînê ya Parîsê de bi rastî em li derve heliyan û li hundir jî klîma me baş e piçekî hînik e. Îcar mîvaneke me bi çi wesîleyê hatî Parîsê em ê paşê jê bipirsin hat vê derê Aza Xanim em ê bi wê re sohbeteke sohbetekê bikin herin dewra Sovyeta berê û wer heta îro. Berê Aza Xanim tu bi xêr hatî. Spas. Ez bêjim Aza, Aza. Aza, Aza. Çi? Ma feqî tune Aza. Okey. Aza Abdalî. Çi veku Aza Abdalî jî digotin. Erê. Ça ça te re dest dide. Ça Îcar tu bi xêr hatî Spas. bernama me tu tu ji bo çi hatû Parîsê? Bo tiştekî pir tiştekî pir şabû min re newî biye. Newî Xwedê bêne. Spas. Keça te li vir e? Keça min vir e, 20 sal e vir e. 20 sal e li vir e. Xwendina xwe vir xilas kir. Xwendina xwe vir xilas kir. Piştî xilaskirina xwendina xwe dest pê kir xebat. Û wisa jî ma paşê mêr kir, paşê îcar du zarokê wê hene, du neviyê min hene. Keç Keçê me bername bi neviyê te vekir lê normal divê em bizanin Aza xanim kî ye, tu ji ku derê yî. Ez Wa tu xwe min te naskirin yanê gotin bira gotinê veke û ka çawa here heta ku derê. Ez bajarê Tilbîsê hatime dinê. Tilbîsê ya Kurdistana erê Sovyet. Piştî wî min xilas kir Unîversîteya Tilbîsê. Fakulteya Jurnalîst. Ya jurnalîst. Û paşê ez hatime Moskvayê. Paşê min mêr kir, paşê keç min rabû, paşê min ez xebitîm. Û îro jî ez êdî naxebitim, kar nakim lê dîsa jî tiştekî ez carna dinivîsim. Her gav xwendina min jî em bêjin xebata min jî hatibû girêdanê miletê me re. Û ev tişt gelek min re pir girîng e û ez şa me wekî jîna min isa çû wê rê ew riya alîkî xwe riya miletê min e. Ev tişt gelek min şa dike. Te got mêr kiriye mêrê te kurd e? Belê. Kurê Emînê Evdal e. Kurê Emînê Evdal e. Belê. Te Emînê Evdal xwe dît nedît? Na, ez kengê bûme bûka wê malê dî xezûrê min çûbû rehmê. Lê min dostî wî pir nêzîk nas kir û gelek hez kir wek bira bû wira apê Hecî Cindî. Aha, te Hecî Cindî dî? Erê. Li ku derê? Li Erîwanê. Çimkî kengê min mêr kir weke salekê em Erîwanê man, piştî wê em hatine Moskvayê dî. Mêrê te, navê mêrê te? Efan. Efan, kurê çenda yê Emîn Evdal? Kurê la piçûk. Yê herî piçûk. Erê. Ma çend zarokê Emîn Evdal hebû? Du qîz, çar kur. Du qîz û çar kur. Ji wan kes nemana bêguman. Na. Baş e te li Tbilîsê xwend, jurnalîzm te Tbilîsê xelas kir. Belê. Û tu zewicî tu çû Moskovayê yan? Na pêşiya zewicandinê pêşiya mêrkirinê ez çûme Moskvayê ku xwendina xwe dirêj kim doktoranturê, aspîranturê em dibêjin. Çimkî dîploma xwe ya unîversîteyê min nivîsîbû deraqa jurnalîst jurnalîzma Kurdî ji rojnameya Kurd Kurdistan. Ya Kurdistan 1898. Belê, belê, ya Belê Xan. Ya. Min dixwast ew bibe wek têza min. Min dest pê kir xwendina xwe doktoranturê lê çend sal solek şûnda Romana orta Sovyet û Kurda xilas bû, dest pê bû romana Sovyet û Bas û Sedam Huseyîn. Profesorê min gazî min kir got kî bibexşîne lê tu gerekî biguhêzî têza xwe yan tiştekî mayîn hildî Kamboca nizam çi nizam çi. Min re nexwestibû ne Kamboc ne Laos ne Vîetnam. Nema jî min terk terk berda. Ha tu xwest bêje dewra ku Sovyet û Partiya Baas ya Sedam dostaniya wan hebû. Erê, kengê êdî Kurda Mistefa Berzanî fehm kir wekî ji Rûsyayê tiştek alî ne ne alîkarî, ne fehmkirin, ne dostî xilas êdî û vegeriya ji alê Amerîkê çimkî. Ewî digeriya tiştek, kesek, kê alîkarî miletê wî re. Sovyet jî qebûl nekir ev tişt. Sovyet re paşê hate guhastinê hemû tişt. Bas, dewleta Ereba, Sedam Huseyîn wan re çêtir bû. Ji xwe gelek di wan şerên Kurda û yê Baas dewra Baas meriv dibîne ku gelek tiyareyên mîr bû, mîk bû, çi bû yên mîk yên Sovyet jî bi kar anîbûn. Tabii ew dewr wê de wiha bû yani. Erê no. Beşê Sovyet û beşê Dünya asan e. Îro tu dostî sivê tu dijminî. Erê hewa em bi xwe em baş zanin wê wê tiştî erê. Axa dostî me bûne dijminê me û tu cara dijmin nebûne dostê me. Baş e li Tîblisê yan jî li Gurcistanê bi giştî Kurd Texmînî tu zanî çiqas hene yan jî hebûn? Bi rastî naxwazim tiştekî şaşî bêjim. Nizam diqewime 30,000 hebûn, 50,000 hebûn, nizam. Giş Kurdên Yêzdî ne, Misliman in? Erê, bar bikê giş Mislimanekî hebûne jî pir kêm bûn. Piraniya giş Êzdî bûn. Êzdî ne. Hemû li ku dimînin? Derdora Tivlîsê yan? Piraniya Tilvîsê de dijîn. Wekî Ermenistanê em bêjin bajar de jî hebûn, Erîvan jî hebûn û piranî gundiya gundî bûn. Li Gurcistanê na. Hebûn lê kêm kêm. Yê zanî êzdiyê çiya? Yê ewa nizam 300 400 1000 sal kaxetê bûn. Navê wan jî Heşê wan de, mêjiyê wan de hebû wekî Kurd in û tu cara bîr nedikirin. Lê êdî navê wan jî pixê nom gişt Gurcî bûn. Ji wadê bibexşîne ji wadê heft bira hebûn. Zaxarî û Îvan Mxerdzêrî te bihîstiye? Ew ji maleke pir girîng yê Kurda bû. Ewa weke Tu yê behsa dewra Şedadî ye yan piştî wê tu yê Na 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 dewra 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 1200 nizam çi şû çaxê. Wê çaxê. Erê. Ez wê nizanim. Baş e em bibêjin ew adetên wê derê gerçî nizam tu çiqas li gunda mayê yan li bajêr mayê adetên dewra wê demê tên bîra te tiştek hebû di nav Kurda da. Kurdê me alîkî dizanî tiştekî enteresan bi. Hin tradîsyonê xwe me xay dikir. Ew lê em jîna me dadayî nîn bû. Erê em vekirî bûn bo kultura xelqê re, kultura Rûsya re, kultura Gurca re, kultura Ermeniya re. Em hemû tiştî me em fêr dibûn û lê me xwe jî enda nedikir. Kilamê xwe, tradîsyonê xwe, rûştin rabûna xwe, mal da zimanê xwe. Ev tiştekî pir baş bû. Baş e em nizam tabii belkî niha nemaye lê di dewra we de eşîr hebûn. Yan jî navê eşîre dihat gotin. Erê digot. Û carna Kê dibîsta kî em dibêjin tu çi eşîrê yî ji me dikeniyan. Lê bi fikra min ev tiştekî kenê nîne. Çimkî kengê tu bîr nakî eşîra xwe, mala xwe, kalkê xwe, kal kalkê xwe û heta ev tiştekî pir girîng e. Tu bîr nakî eslê xwe. Ne wisa ne. Ê we çi eşîr bûn? Em na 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 em ziqoriya bûn. Ziqoriya ha. Mendika ji êla ziqoriya bûn. Mendikî. Mendikî belê. Tiştekî xerîb e mesela mendikî yan jî sipkanî ya rojkanî li alî we yêzdî ne li alî me jî Ne wisa. Misliman in sunî. Erê. Tiştekî ecêb nîye çimkî em malek in. Malek in ji hev. Em miletek in. Isa qewimî wekî em man ser dînê xwe piraniya Kurd çûne bûne misilman. Rast e. Baş e piştî ku tu çû Moskovayê, li Moskovayê em bêjin te têza xwe te got min piştî mesela wan têkiliyên Sovyet û Iraqê te diçî te çi kir? Min çi kir? Min dest pê kir xebitîm. Xebitî çi? Ewil dest min dixwest ez biçûm televîzyonê bixebitim lê wextê Sovyet wekî tu ne endamê partiyayî tu nikarî televîzyonê bixebitî. Îdeolojiyê sa bû. Partiya Partiya Komünîst e. Tenê partiya ke hebû Sovyet de. Erê. Min re got nakî tu ne endamê partiyayî tu nikarî vir bixebitî. Tu ne endam bû. Na. Çima? Tu cara. Her kes endam bû tu? No, ne her her kes na. Demek min re nelazim bû. Nesane. Paşê min dest pê kir ajan d'information Novesti Novesti sahibi erê. Nûçe ji bo Novesti yan jî xeber ji bo Novesti Novesti. Belê belê min wir kar kir şeş sal. Xeberê çi xeberê Sovyetê yê derve yên Xeberê Sovyetê bo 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 em bêjin dostê Sovyet. Hindistan, welatê Ereba, Kuba bo rojnameyê Rûsya Sovyet derket kîjan derdiket bo wan a. Bo wan jî dike. Belê. Baş e di wê navbeyê de em bibêjin Kurdên meşhûr ku te nas kirin. Li Moskovayê. Tu zanî ez gelek şa me akî jiyîna min de ew merî hebûn. Em bêjin ji dest apê Hecî Cindî. Hecî Cindî te dît? Erê paşê apê Qanatê Kurdo. Ez biçûk bûm diçûme mektebê Keremê Anqosî apê Qanat hatibû Tilvîsê û Kerem anî mala me. Û ew vîzîta wî mala me, mêvantî hatibû mala me, min re tiştekî pir mezin bû. Çimkî min dît personek kê ji kurda, ji nava kurda bûye profesor, bûye Amdar, roşenbîr. Erê. Wisa hindik hindik Keremê Anqosî gelek min ra dereqa Kurda digot. Ez gelek razî me ji diya xwe. Akî diya min nîbe bar bikê bi rastî tiştekî ecêb e min ra akî min îzn da xwe ez hatime bira û ez întervîu bi zimanê Kurdî dibêjim çimkî Kurdiya min ne baş e. Lê çiqas jî ez zanim ew Dixwazim bêjim diya min xêra diya min xêra diya min bû erê. Men ez û birê min me qe jî nedixwasta kî tiştekî kurdî zanibin yan tiştek me enteres nedikir. Lê diya min me dida rûştandinê kilamê Kurdî bibên ji Radyo Êrîwanê, Radyo Îranê. Hêdî hêdî dizanî wek av kengê tiştek derdikeve ji wî tiştî. Baş e. Di wê dewra em bibêjin ya ku dema ku Tiflîsê bûn. Ji ber ku vaya gelek Kurdê me yê ku ji Ermenistanê hatine yê ji Kazakistanê me bi wan re jî mesela peyvîn kiriye. Gurciya tu neheqiyek li we dikir yan we xwe li hember Gurciya biçûk didît nedidît tiştekî wiha? Pirsekî ew e. Yani sentimental e lê. Sentimental e lê erê em bêjin xwe ez min tu cara ji aliyê Gurciya tiştekî diskriminasyon nedîtiye. Na tu cara. Lê dîsa jî çiqas jî em bêjin Çizem rabûn û Jîna min erê normal bû. Lê ez tê bîra min epîzodekî biçûk ez zar bûm nizam sê salî bûm nizam çar salî bûm. Ez û diya min bavê min em diçûne cîkî. Diya min bavê min min re wek îdeal bûn. Û ji heyatekî zar derketin zar bû rûs bûn gurc bûn nizam kê bûn. Pênc şeş zar 10,000 diyo min cilê kurdî kurdî lê bû erê. Û wana henek kir bi destê xwe nîşa diya min kir nizam digot wow wow nizam çi. Bo min wek stres. Çimkî min fehm kir heye tiştek nav me de çi xelqê re Xerîb tê. Erê. Û min zanibû wekî tiştekî Min fehm kir wekî isa ne çimkî welata me, dewleta me tune ye. Em vira xerîb in. Qewma tiştekî sa biçûk. Lê cînartiyê de, hevaltiyê re ti cara tiştek na. Çimkî Gurcistan e welateke polî miletî ye. Gelek miletî yan jî. Gelek milet erê. Û kultura miletekî dikeve kultura dinê em fêr dibin kultura dinê em qebûl dikin wê kulturê û hin jî kultura xwe pêş de dibin. Lê dixwazim bêjim wekî wextê Sovyet bi rastî halê Kurda ne xirab bû. Çimkî ew wadekî sa bû kengî me radyo me hebû, rojname derdiket, emdarên me kar dikirin akademiyayê, enstîtuya. Lê ev giş xêra Sovêt bû, ne xêra em bêjin Gurca bû, ne Ermeniya bû. Kesek bi re newêj wekî tiştek me re çêkirin, pêşkêşî me kirin, em miletekî paşmayî bûn û bi xêra wan em bûne merî. Xêra Sovêt hemû bûne merî. Gurc jî, Ermenî jî, Azerî jî, Kurd jî. Paşa têkiliya we Kurdên Sovyeta berê hemû peywendiyê we heye bi hev re? Kurdê Kazakistanê be yê Azerbaycanê be yê Tu zanî em gelek hev nas dikin erê. Nas dikin. Erê. Bi hev re hûn tiştekî dikin qet? Carna. Carna me dikir. Mesela bêjin bûyera Helepçê de bo nimûne ez bêjim. Yan Erê manifestasyoneke pir me çêkir. Newa. Erê Moskvayê de em çûne bi Ambasador Iraq û me protesto kir. Rojekî jî çend du sê roj ber Minister étranger Ministra Derva ya Rûsyayê protesto di birçîbûnê. Erê. Belê. Paşa li îca diwerim tiştekî din. Ji Ew kurdologên yên ku ne kurd, qet te ji wan kes nas dikirin? Na min Nizam tabî. Min nas dikir Mikhail Lazarev. Lazarev Gasratyan em tev hatine konferansa Parîsê. Parîsê erê. Belê. Kesê din em bibêjin Navek din ez ji te bipirsim, min bi xwe navê tenê bîstiye, derheqê wê de pir tiştan nizanim çend hevara em bêjin behs kiriye, lê te bi xwe jî bîstik berê li derve ji me re behs kir, te got Nazê Şîray. Nazê Şîray ev artîsta çîrkê bû. Ne wa? Star, wek star. Navê wê Ensiklopediya Enternasyonal ya çîrkê heye. Jîna wê wek çîrokek. 5 salî bû kengê ma Ne dê ne bav. Kesek ji meriyê wê nebûne xay. Ji ku hatiye ji Kurdistana? Tu zanî xwe xwe nizane ji ku hatiye. Qewma ji Kurdistana Bakur hatibûn. Hatibûne qewma Ermenistanê bîra wê nayê. 5 salî bû ma diçû pars dikir ber Çîrkê û pirek hebû nêzî Çîrkê, Çîrka Gurcistanê Tilvîsê û wir xev dikir. Û rojekî mêr jin artîstê Rûsyayê bêzar bû. Wana dît ev zaroka xas, nazik, bedew wek zaroka Kurd û hildan xwe re. Bûne çûne Moskvayê vegeriyane Moskvayê û xwe re anîne Moskvayê. Ev zaroka 5 salî tu cara bîr nedikir wekî Kurd e. Tu cara bîr nedikir wekî navê Nazê ye û tu cara îmaş diya xwe bîr nedikir. Heta mirinê jî zanibû wekî Kurd e. Paşê kengê dî dest pê kir sîrkê xebitî dihate Erîwanê ewê xwe xwe çû Apê Hecî û Emînê Evdal dît û got wekî ez Kurd im ez dixwazim kesek ji miletê xwe nas bikim kesek ji miletê xwe wekî ew min nas bikin. Ez kengê hatime Moskvayê min jê re telefon kir. Erê. Wisa min ew nas kir. Te ha te te ew nas kir, te ew dît yanê. Erê min ew dît, min jê re telefon kir, ez hatim mala wê paşê kengê min mêr kir êdî zar keça min hebû. Em kirê bûn Moskvayê. Ew ê kengî bihîst, ew ê got ça tu kirê yî, tu wek qîza min î. Hate mala me, me hilda û em çend meh mala wê de man. Di sîrkê de, sîrkusê de yan jî sîrk hûn dibêjin, çi dibêjin? Sîrk. Sîrk, sîrk. Yani çi çi dikirin bibêjin? Jonglor bû. Jonglor, ha. Belê. Baş e wek Kurd dihat naskirin yan wek çawa yanî? Hemû wek Kurd nas dikirin wê. Newa? Erê. Kolêgê wê, dora wê, jûrnalîstkî deraqa wê dinivîsin. Hemiya zanibû kî ew Kurd e û kengê programa xwe çêdikir. Cilê wê cilê Kurda bû û muzîka programa wê ew jî ya Kurdî bû. Epîzodeke sa heye nizam sala çenda bû 60 bû 70 bû grûpeke artîst çêbû şandine Pol Nox serê Asyan di Qutuba Bakur em bêjin. Qutuba Bakur. Erê jor jora jora. Çend artîst çimkî kê wir kar dike ewana salekî du sala wir dimînin û wekî hinekî tiştekî kulturî grûp çê dikirin mehê du cara sê cara dişandin û carekî ne neziyê jî şandin. Lê programa wê re lazim e wekî wek tsîrkê erê wekî dawêje ewê xwe. Ça bêjim hinekî bilind ve. Lê malê ew kê ekîp erê malê wan nimiz bû. Ew ê de serma ke çan ew wir erê xwe kir tiştê germ solê germ derkete ser bûzê û programa wê em bêjin 20 deqe 30 deqe 5 deqa muzîka Kurda wir jina Kurd cilê Kurd û dest pê kir 5 deqa ew ê nomêra xwe programa xwe çêkir. Ew tiştekî sade gelekî dixwazim wekî miletê me Kurd navê isa zanibe û ti cara navê isa bîr neke. Çimkî ew Me ra Kurda ra meriyê isa wek tiştekî pir girîng. Erê muhîm bû rast e. Baş ev Nazê behsa ser Nazê te got îcar zewicî bû yan na? Na. Na. Ne zewicîn zarê wê jî tune bûn. Isa qewimî wekî jîna wê profesyonel pir pêş da çûbû lê jîna wê prîve isa erê. Li ku veşatine? Li ku li Moskowayê. Moskowayê. Belê. Û tu zanî maleke Kurd çal kir erê. Muqatî wê bûn ez çaxê ne Moskowayê bûm. Ez belkî ez paşê behsa Emînê Evdal jî em bêjin bikin lê berî wî dengbêj û stranbêj gerçî belkî lê dew wexta ku meriv zarok e meriv pir guh nade muzîka kurdî meriv belkî muzîkek din guhdarî dike muzîka xerbî be yan piyano be yan gelek çê dibe lê di wexta we de em bêjin dengbêjên ji ber ku di halî alî we dengbêjên pir meşhûr hene. Qet mesela wana Şeroy Biro Şeroy Biro Jalî we ye ne wa? Jalî me ji Tilîsê ye. Dengbêjê Ermenî ne lê mira û Kurda ra ew na Kurd in dengbêjê Kurd in. Devîtê Xilo, Karapêtê Xaço, Aramê Tîgran. Kilamê xwe de, ji ruhê xwe de ewana Kurd in û çiqa wana me ra kiriye, kultura Kurda ra, muzîka Kurda ra, kilama Kurda ra, bi rastî em gelekî gelekî wan razî bin. Paşa qet van tesîr li te kir, te qet gudariya van kiriye yan dikir? Erê min te ra got akî mala min erê. Akî me hez kir kilama Kurda. Çimkî dengbêjê isa hebûn. Paşê min bihîst Eyşa Şen. Eyşa Şen a alî alî me ye. Alî we ye. Erê. Kê dikare bigihîje wê ça dengbêja jin? Ne wa rast e. Paşê navdarên Kurd yên yek wê ku nav mesela çend nava ji te re bêjim. Ew te behsa te got Polatyan. Ew kî ye? Axayek Kurdek hebû Êzdiya Egîtê Polat. Nizam çi bo hatibû sirgunkurê şandine Sîbîrê. Wadê Şerê yekem ya na? Na na pêşe pêşe wade wadê Çarê Rûsyayê na. Tsarîzmê tsarîzmê. Wir zewicî. Yeke Rûs stand. Sîbîryayê. Sîbîryayê belê. Û du zarok çêbûn. Fêrîk û Nûrê. Erê. Fêrîk poet bû, şaîr. Şaîr be. Û gelek pir poetekî pir cî talan. Erê. Erê. Yani erê dilo. 18 salî bû kengê revolûsyon çêbû. Şoreşa Û ew bû komîsarê Wir Sîbîrê. Nizam 20 salî bû, 20 çend salî bû. Ev şerê Bolşevîka û Menşevîka hate kuştinê. Lê navê wî û şaîrê wî ti cara nayêne bîrkirinê. Bi Rûsî dibêguman. Bi Rûsî dinivîsî erê. Rûsî dinivîsî erê. Lê zanibû wekî Kurd e. Newa. Baş zanibû. Lê Nûrê xwişka wî paşê hate vegeriya hate Ermenistanê û ew jineke nava Êzdiya da bar dikim navê Kurda nava Kurda da jî jineke umdar, roşenbîr. Newa. Paşa Cihangîr Axa te navê jî bîstiye? Cihangîr Axa birê kalkê min e. Ez ji mala Cihangîr Axa me. Birayê kalkê te? Belê. Ê. Ew aha. Tu bi derheqê wê de çi zanî? Yani yan ji ji we re çawa dihat gotin? Cihangîr Axa mesela di wexta me de wexta ji me re behs dikin wek qehremanekî zanim. Mirovekî pir Navê Êzdîxaniyê de navekî pir girîng e, pir bilind e. Û li Ermenistanê heykelî wî çêkirine, peykerî wî. Erêvanê de erê çêkirine û nivîsîne wekî Ermenistan gelek razî ye ji kê alîkariyê daye Ermenistanê. Lê bi fikra min Gerekî tev miletê xwe tev çiqo ez zanim Murtele Beg kengê cangîra xwe tev Êzdîxaniyê hatibû Rûsyayê. Erê. Murtele Beg gotibû jê re kî ku da diçî ku nehêle miletê xwe miletê Kurd nehêle bimîne wir. Lê tu zanî şerê dînî ev tiştekî pir Negatîv e û ne ku em tenê êzdî niheq in ber miletê xwe yî ber birayê xwe yê misliman. Lê ew jî gerek gelek niheq in ber êzdîxaniyê çimkî tiştekî Gişt zano wî tiştî. Şerê ortam Êzdîxaniyê û Misilmaniyê şerekî ne baş bû û Êzdî dihate kuştinê jî gelek. Îro ez gelek şama kî ew tişt îdî tiştekî çi duh bû, pêr bû, par bû, nizam kengê bû. Îro ev tişt orta me de tune ye. Û min re tiştê dînî tiştekî ne important. Pir ne muhîm, girîng. Erê, min re girîng e ew wekî ez kurd im. Ew jî parçeyeke tradîsyonên me ne, çima? Erê, em gerekî bîr nekin tu. Na, gerekî tu cara neyêne bîrkirin çimkî ev kultura me ye. Ev tiştekî me dike devlemend, na. Başa min ew behs kir, min wek min got tradisyona kultura me ye. Mesela kultura ya Yêzdiya qet tiştek hûn yani tê bîra te yan tu zanî ya hûn dikin em bêjin wexta ku cejnek be, eydî be, wexta ku yek bimire vedişêrin. Erê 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 ew tiştekî pir ew e Êzdîxaniyê de. Newa. Berê hê em bêjin qewat bû îro Kurdê me Êzdî nemane ne Gurcistanê kompakt najîn. Na. Hatine Rûsyayê bela bûne hêdî hêdî em ê hemû tiştî bîr kin û em ê inda kin. Tiştê hatiye bîrkirinê indakirinê carna nayê veger vegerandinê. Baş e ma têkiliya we pêwendiya we bi Laleşê re heye tune Yêzdiyên Erê erê gelek diçin tu zanî ev tiştekî Fantom bû Laliş me tenê zanibû gelek ji qe nizanbû ji Laliş. Lê îro gelek diçin ji Gurcistanê jî ji Ermenistanê û gelek ara ev ev tişt pir girîng e. Û ez şama wekî ev tişt heye. Û ez gelek dixwazim wekî Laliş wek sentra Êzdîxaniyê her tim hewe û serokê me yê Kurdistana Başûr Kak Mesûd Barzanî. Belê gelek kirine û gelek jî gelekî hê bikin. Çimkî ez ti cara neçûme wir lê ez reportajê we divînim. Hene problem û ev problem gerekî bêne serî. Baş ev Yêzdiyê me yê ku em bêjin ji Moskowayê ji ji Erîwanê yan ji Tiblîsê çûne wê derê. Cana mirov mesela bi wan re diaxife em bêjin dibêjin ferqek navbêna ya me û a wan de heye kultura ayîn û ya dînî de. Ferq heye yan nida tu zanî yan Na kultura dînî de Yêzdiya de. heye ça tune ye. Em nikarin bêjin akî em û em bêjin musulmantî ev yek e. Lê hebe jî tunebe jî heye em gerekî tiştekî bîr nekin. Em gerekî tiştekî bîr nekin. Çimkî ew tişt ew ya me ye. Em gerekî tiştê xerab bîr kin. Lê ev tiştekî xerab nîne ne sana. Ew me dewlemend dike. Bêguman na. Û yekem yanê Yekem ayîn e ku bi kurdî ye hemû tiştê wan. Yanê duayê wan bi kurdî ye. Wexta miriyê xwe vedişêrin bi kurdî vedişêrin. Kitêbê wan yê kevn du hev behs dikin dibêjin meshef û cilwe bi kurdî ne rast e. Paşê em disa vegerin ser malbata xezûranê te. Emînê Evdal te got min nediye lê Emînê Evdal bi xwe te dît gelek tişt nivîsandine ji bo Kurda gelek tişt kiriye. Ew tiştê wî mane hûn çi dikin? Gelek tiştê wî mane. Berhemê wî belav dibin nabin kitêb bin arşîv Sedsaliya wî bû û dixwazim bêjim wekî Akademiya Ilmê Ermenistanê baş derbas bû. Hene çend nivîsarê wî wekî Zimanê çimkî ew emdarê Akademiya Ermenistanê bû û gelek tişt zimanê Ermenî nivîsî. Kurê Emîn Evdal mêrê min tercüme kir zimanê Rûsî lê Têmûrê Xelîl tercüme kir zimanê Kurdî. Newa. Erê. Û paşê piştî mirînê mirina wî bîblioteka wî hebû. Arşîva wî piranî mala Emînê Evdal pêşkêşî mektebê kir. Gundek ku Emînê Evdal dest pê kir ne ku xwendina xwe wek dersdar. Ha mamostetî wir kir. Mamostetî wir kir. Lê çi jî ma îro mala me de ne Moskowayê em hêvîdar in kî em ê pêşkêşî miletê Kurd kin. Ez dixwazim bînime Parîsê bo arşîva Enstîtuya Kurdî. Ew wexta tu bêjî arşîv çi tê de hene yani em bêjin? Çi nivîsî bû? Çi ew wek etnograf Etnograf hene wa? Arşîva foto pir in. Dereqa dînê Êzdîxaniyê gelek nivîsî bû. Dereqa rûbûn rabûn û nandinê Êzdiyan nivîsî bû. Wexta me hindik maye tu em navbêreke biçûk bidin tu em stranek û dariya stranekê bikin tu ji kîjan stranê hez dikî? Ew. Tu karê ne nav bijî hema tu karê bêjî girabet bijî yan jî tu ji nav yan jî tu dikarê Komîtas dixwazin bên ser yan Na. Komît derqa komîtasê Komîtas careke mayîn em ê xeber din derqa xwe. Komîtas kompozîtorekî Ermenistanê bû erê ewî pir dostî Kurda ra kiriye û kalkê diya min Usif Beg gelek komîtas ra kiriye. Bi xwendina wî ra hewaltî kiriye û komîtas kengê têza xwe nivîsî ewî dereqa muzîka Kurdî dereqa kilama Kurdî nivîsî bû û ewî xwe xwe digot akî akî muzîka kilama Kurdî tinebiya min ê nikaribû miletê xwe ra muzîka wî vegeranda. Nizam çi dixwest bigota wan giliya çimkî mirov nikare ez nikarim tiştekî te hildim û bêjim wekî min vegerand xwe ra. Lê ema lê di wê broşura wî de nabêje yê Ermeniya dibêje yê Kurda. Yê Kurda erê. Wek nivîsa yani. Ewî xwe xwe digot erê. Lê ez nikarim em bêjin kilama Rûsya hildim û bêjim min ev kilam hilda û îro ev kilam bû kilama Kurda. Tu car ev tişt nabe. Ego komîtes komîtes 1905 e 6 e yan nizam 1900 e ne wa? Erê 1900 nizam çend. Tiştek e. Erê. Erê erê. Îcar ê neyse me got komîtas tu ji girabetê xaço tu dixwazî yan tu ji Min ra yeke kîjan bira kilameke mêranî ça dibêjin erê ne pop tiştekî sa kê çi dixwazim bira ew be. Baş e. Em gudariya wê bikin em ê dîsa vegerin. Okey. Okey. No te şekre deng te şekre bawer be. Elo Paşa devgî xwedikî xezala min berdî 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 de coteka xezala çi çengalê lê zare zare xezala me berde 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 delala me berde la berde berde. Saat xweş. Erê xezalê û cejengalê dirî û delalê cejengalê dirî û dirî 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 Deng û xezalan derketiye cerda Elo Paşayê Milî. Deng û xezalan derketiye cerda Elo Paşayê Milî Elo Paşa Tê bikî bi xwedekî xezala min berdî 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 de coteka xezala cih jengalê lê wê digirî xezala me berde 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 delala min berde la berde berde. Erê xezalê û çiya şengalê mije û delalê çiya şengalê mije de mije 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 Dem ku xezalim derketê cerda Elo Paşa mêr bikuje Erê ku xezalam derketê cerda Elo Paşa mêr bikuje Elo Paşa Tê bikî bi xwedekî xezala min berdî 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 de coteka xezala çi jengalê lê wê şîr dimije xezala me berde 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 delala min berde la berde berde. Canê canê. Mêvanê me Her Kek şekir bi rastî deng te gelek xweş e la. Belê, me gudariya strana xwe kir, lê wexta me jî kêm maye. Ez dixwazim vê wextê wiha em kurt bi xweş bi kar bînin. Tu tu dixwazî em behsa rewşa jinên Kurd li Sovyetê ê ku xwendine, ê ku gihiştine cihê gelek bilind û yan jî yên ku qet nexwendine rewşa wan û tu bidî hember em bêjin Kurdê me yê din yan tu bi xwe em bêjin Pirsekî pir baş e. Gelek jinan Zanî de Kurdê Sovyet de piraniya jin. Xwendine. Xwendine. Isa bû, qanûn isa bû. Her kes gerekê biçe mekteb. Geleka xwendina bilind. Lê ne dereqa wê problemê naxwazim ez bêjim. Dereqa problemekî mayîn. Min tu cara nizanbû akî ciyê jina Kurd digire dikare isa bikeve. Ça îro ez dizanim carna diqewime Kurdistanê de. Tiştekî min re ecêb bû. Çimkî mala me de, malbeta me de, navcînariya me de jina Kurd timê cîkî pir bilind digir derê. Qedrê wê qedrê kevaniya malê, qedrê dê, qedra pîrkê, qedra xwişkê pir bilind bû û çiqas zanim ew kultura Kurda dane, tradisyona Kurda dane. Lê zanim akî Kurdistanê de tiştekî sa mirdar, ecêb, şerm heye ça kuştina namûsê herê. Ev çi ye? Ez fehm nakim. Namûsa kê? Bo çi jin têne kuştinê? Bo namûsa wan kesa kê wan jina dikuje? Namûsa bav, namûsa mêr, namûsa bira? Hûn Çi namûsî qebûl nakin? Çi ye namûs? Çi ye wera namûs? Namûs bi fikra min ew e wekî hezkirin orta bav û zaroka, bira û xwişk, xwişk û bira hev e. Namûs tiştekî mayîn e. Wekî tu qebûl nakî tiştekî jina xwe, ji qîza xwe, ji xwişka xwe xeber de. Her tim heye cî û wext bo kompromîsê. Akî tu qedrê jina xwe, xwişka xwe, keça xwe digirî, ew jî qedrê te bigirin. Akî keça te hez kir kesekî mayîn kê tu qebûl nakî, ew jiyîna wê ye. Qebûl nakî qebûl neke. Ço tu diçî dikujî, her xwe bikuje. Çi bi xwe nakujî, serê xwe dîwêr xe. Esa bikin akî Mala we de tine we ev şer. Wekî zarokê we we hez kin, qedrê we bigirin û çaxê ev problem tine bin. Û wekî ev problem îro Kurdistanê heye, demek serokê me gerekî wan tişta qebûl nekin û hene tişt gerekî ew tişt gerekî baş bêne artîkule. Wekî milet bibê Ew ne tiştekî baş e. Ew me re dest nade. Miletê me gerekî neçe negîje em bêjin tiştê so çi tê qebûlkirinê Somalî da, Efxanistanê, Pakistanê erê. Em miletekî ne ji xelkê bilindtir in û baştir in ne jî xelkê kêmtir in. Lê em gerekî zanin hene tiştê şermî, hene tiştakî me davêjine dûr û em nikarin paşê bên bigihîjine. Tu cara ev milet nawe aza, tu caran nagihîje tiştekî ku jin Biçûk be, biçûk were dîtin yan jî wek te got. Tiştekî ecêb na. Welatê te bindest e ne namûs e. Ez naxwazim. Ez naxwazim wekî Kurdistana me, Kurdistana min bibe pêkenî. Çimkî Navme de tiştê pir hene, tiştê sa hene wekî em ji wan tişta em kubar in, ji wan tişta em mezin in. Paşê ev tişt ku hatiniye, ku hatiye? Navme de tune ye. Ev tişt dijminê me hatiye ketiye nav Kurdistaniya de. Kilamê Kurda erê, kilamê me Kurda. Piraniya Kurd kilamê dereq û hezkirinê ne. Ew lîrîk e. Bo hezkirin, bo dil mêrê Kurd, keça Kurd, jina Kurd gelek tişt dikir. Em wan tişta gelekê ti cara bîr nekin. Çend deqe maye aniha te got tu aniha tu çi karî dikî? Bi rastî tiştekî sa pir girîng nakim. Ez carna dinivîsim bo saytê Kurda yê Rûsyayê hene. Internet sayt. Û te got du neviyê te hene. Belê. Navê wan çi ye? Lû û Şarl. Kurdî zane? Neviyê min çûk in keç sê salî ye neviyê min jî sê heftê 20 sê roj e. Keça min Kurdî zane baş. Keça min zane wekî Kurd e. Keça min Kurdî xeber de. Keça min zane wekî. Kal bavê Kurd in. Ew xweş e. Erê. Û zaro wî zarokê wî jî bibexşîne wê her tim zanibûna kî Kurd in. Yani inşallah ew ê bo me pêş de bibin kadroyên baş. Ez dixwazim pir akî xortê me, cihalê me, keçê me tu cara bîr nekin. Bigihîjne nizam çi derekî jî derecî jî bîr nekin akî hûn Kurd in. Hûn bigihîjne ezmana jî hûn nikarin Kurdatiya xwe bîr kin û yan biguhêrin. Ew ne cil e. Newroz. Gotina dawî çend saniye tu dixwazî tiştekî bêjî ez ê bernameyê bigirim. Tu dixwazî Ez gelek şama akî îro miletê me gihîştiye wê rojê kîjan progresê progre erê û ez hêvîdar im akî em nasekinin. Çimkî tiştekî pir mezin hêviya me ye. Em miletekî mezin in û em gerekî tev bin. Parçekî me gerekî neveje akî ne parçe em gelkî tev bin em malekin em xûnekin em ruhekin. Gelek spas. Gelek spas. Spas. Aza xanım ya jî Aza Evdalî em bêjin. Spas. Bi xêr hatiye me gerçî tu bo ziyaretekê bo tiştekî hatibû Parîsê me ew fersend dît. Spas. Belê temaşevan hêja bernameya me ya li gel Aza xanimê li vê derê bi dawî hat. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.